Fotoğrafeka 5 sal şiir. Medyakar Murat Bayram sala 2023 di 5 saliya şairiya Berken Bereh da fotoğrafeka wî kişandiye. Şair Berken Bereh di fotoğrafê da bi huzneka war bi henûniyê dagirtî derketiye ku sanki fotoğraf ji hayata Berken Bereh derketiye. Sanki salan di salîseyekê da dağ û derdên dinê tev da danîne ser mil û polên Berken Bereh, bes ew bi şîrên bûne çare dermanên çavên wî ji hayatê ra sax, ji edebiyatê ra selamet û sermaye maye. Wê bibe eser bimîne ji tarîxê ra fotoğraf. Çünkü ronî û tariya ketine nêv hevdû di fotoğrafê da dengên denknaşora Murat Bayram û şîra Berken Bereh li hev xistine û wakuriyên wan wextan girtine. Rast e, realîteye, heqîqet e. Aynî nola wê fotoğrafa îkonîk ya Ezra Pound ku Henry Cartier-Bresson kişandiye. Henry Cartier-Bresson dibêje ew ji bo wê fotoğrafa Ezra Pound bikişîne bi qasî saet û nîvekê bêdeng li cem wî rûniştiye û ser wê fotoğrafê di dewamê de dibêje Henry Cartier-Bresson dibêje di fotoğrafê da îspat îcab nake. Her tişt bixa rû dide. 5 sal li şîrê îspat îcab nake. Huzn, hêvî û henûniya li rûyê Berken Bereh di wê fotoğrafa Murat Bayram da her tiştî raber dike.